Rêxistina Dumîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya salvegera raperîna 12 Adara 2004 an vejand. Şandeke hevbeş ji Rêxistina Dumîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Dezgeha Malbatên Şehîdên Kurdistan Sûriya bi serokatiya her yek ji Mihemed Elî Îbrahîm Ebû Nado, berpirsê Rêxistina Dumîz û endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Serokê Dezgeha Malbatên Şehîdan, endamê Komîta Navendî ya PDKSê Ebdulkerîm Mêranî bi bûneya derbasbûna 17 salan li ser raperîna 12 Adara 2004 an do roja Înê seredana malbatên şehîd û birîndarên raperîna 12 Adarê û Leşkerê Roj li Kampa Dumîz ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê kirin. Di seredanê de tekezî li ser rê û rêbaza ku van şehîdan xwîna xwe di ber de kiriye qurbanî ji aliyê şanda hevbeş ve hate tekezkirin. Di dawiya seredanê de malbatên şehîd û birîndaran jî hatin xelatkirin.